Savaştan ölmedik, burada ölsün geçsinler. Başka ne kaldı? Em di şer de nemirin, hema li vir bimêrin da ku ji vê eziyetê xelas bibin. Ev gotina Cesîm Ehmedê ji Heleba Sûriyê malbata xwe ji şer filitandiye hatiye Tirkiyeyê. Tevî çar zarokên xwe hewl dide di ser sînorê Tirkiyeyê re derbasî aliyê Yunanistanê bibe, lê nikare çimkî derî li wan hatiye girtin û dipirse. Madem sînor girtiye, ji bo çi em şandin vê derê? Bize dediler açıktır, burada geldik. Ji me re gotin deriyên sînor vekiriye, me jî li mal çi kelûpel hene firotin û em ketin bindeynan, niha perê me jî nemaye û em birê ketin hatin vê derê. Lê sînor girtiye, nizanim kamê çi bikin. Cesîm tevî malbata xwe li rêyên xeribiyê ketine rewşeke xerab, zarokên wî tew nexweş bûne, xarinên ji nav gilêşan xarine. Tevî bavê xwe yê astengdar ku nikare bimeşe, dê rewetiyeke çawa bike nizane û ew pirs êş û kesera wî zêdetir dike. Çocuk var, hasta var işte. Bak çocuklar iki... Zarokên me tev nexweş ketine, ev di rojin em li dervene û zar û zêçên me tev perîşan bûn. Ew qas em westiyan, birçîman, tîman, em neçarman me bermayên xwarinê yên ji nav gilêşê derxist û me li gel zarokên xwe gilêş xwar. Li welatê me şer heye, mal û xaniyê me tev wêran bûn. Heger şer nebûya ma min welatê xwe bi cih dihişt, çi karê me li vir dibû? Koçberê Helebî li gel 20 kesûkarên xwe hatine bajarê Edirneyê, lêbelê dirê da hevdû hinda kirine, nizanin ka kî li ku derê ye û li bajarekî nenas biyanî wisa heyrî mane. Ay şimdi ben sabahtan bunlar yarısı burada geldiler. Nîvî malbat û kesûkarên min li aliyekê, nîviyê din li aliyekê ye. Polîs geh dibêje ji vir de, geh dibêjin ji wir de biçin. Em tev ji hev belav bûn. Her der girtine. Qet nebe ji millet re bêjin sînor girtiye, de ku ew qas mirov li vir kom nebin, perîşan nebin. Sırın kapatıp gidin evde. Malbata Helebî gelekê şwazar dîtiye ku jiyana dijîn ne wek jiyanê, lê wek mirinê binav dikin û dibêjin, nizanin em saxin yan mirîne. Ay niye korkacağım abi, ben ölmüşüm. Çima ji mirinê bitirsim? Ji xwe em mirine. Halê min ê niha ji mirinê xerabtir e. Ha di vî rêwîtiyê de mirime, ha jî li mala xwe. Her du jî bo min mirine. Biz burada ölmüşüm, evde kaldık ölmüşüz. Ehmedê Sûrî dibêje ku li welatê wî şer nebe, yek deqe jî li welatê xerîb namîne û vedigere welatê xwe. Bizim akrabalar 2 gün önce geçtiler. Merivên me beriya du rojan di ser sînor re derbas bûne. Asayişa Yewnanê destaniyê ser pere û telefonên wan û li wan xistine. Paşê ew dîsa vegerandine aliyê Tirkiyeyê. Afganın nedir ya? Piştî şerê li İdlibê ku hefteyeke borî hejmareke zêde serbazên Tirk ji hêla rejîma Sûrî ve hatin kuştin, Tirkiye biryar da ku sînorên xwe yên bi Ewropayê re ji bo derbasbûyîna koçberan vedikin. Li ser vê bi 10,000 koçber li ser sînor kom bûn, lê hêj deriyên li Ewropa li wan girtiye. Ercan da, Kurdistan 24, Edirne.